Unite 31 Rovî û legleg. Rovî û leglegê hev nas kirine û bûne dostên hev. Rojekê Rovî leglegê gazî şîvê dike û jê re tenê şorbeyekî çêdike. Şorbê jî dixe taseke xam û tanik û datîne li ber leglegê. Lêbelê legleg bi hêsanî nikare wî şorbeyê fir bike serê xwe û bi nikulê xwe bixwe. Jê re gelekî bi zehmet û nexweşkêz tê. Ew serê nikulê wî şil dibe û ew qas. Şorbeyê di tasikê de dihêle û ji ser sifreyê bi birçî radibe. Rovî li mêvana xwe dinêre, bibexşîne ez benî bawerim şorbe ne bi dilê te bû ne wisa dibêje. Legleg na hewceyî efûxwestinê nake dibêje û piştê qasîkekî radibe xatir dixwaze ji mala Rovî derdikeve û dişe. Di rê de difikire ku divê ew jî rojekê Roviyê dostê xwe gazî şîvê bike wî çaniye serê wê, ew jî heman tiştî bîne serê wî. Roj tê legleg jî ji bo şîvê Roviyê hevalê xwe gazî mala xwe dike û jê re xarinekê çêdike. Lê ew xarinê dixe firaxekî pir zirav û devteng. Firaxekî wisa ye ku Rovî nikare pozê xwe jî dirêjî navê bike. Rovî tenê devik û dervê firaxê dalêsew û birçî dimîne. Legleg piştê vê halê Roviyî wiha dibêje: Ez bi xwe ji bo şîvê lêborînê naxwazim, xwe nehewceye jî. Piştîhingê bêjin ji Roviyî dernakeve û difikire ku meriv çi bike li xwe dike esildanî, çi qencî be çi xirabî.